Rehef navê vê keça zarok ya ne rast e. Ji aliyê jinbava xwe li rastî îşkencê ve hat û bi darê zorê di karê parsê de dihate bikaranîn. Rehef niha li navenda mala zarokan tê parastin û dermankirin. Karbidestên Desteya Jinê dibêjin ku şûna îşkencê ser laşê Rehef diyar bû. Ev halekî hate cem e merkezê, halek keçikî piçûk bû bi temenê xwe. Di milê hevjîna babê wê a di dua dihate tundîkirin. Ji ber ku nederkevê, meselan derkevê pera bînê, kar bikê, zêdetirî kar nekê dihat lê dixist. Mesela canê wê hemî birîn bûn. Ewqasî tundî ji ber ku bikaribê hinek temen ew hinek pere bînê ji malê re. Diyardeya tundiya ser zarokan ser dirêjahiya şerê navxweyî li Sûriyê pir zêde dibe. Amarên navneteweyî diyar dikin ku 90 ji sedî ji zarokên Sûriyê pêdiviya wan bi piştgirî û dermankirina dirûnî heye. Li gorî Desteya Jinê li Herêma Cezîrê di salên 2022, 2023 yan bêtirî 700 zarok li ser asta Herêma Cezîrê li rastî tundiyê û bikaranîna wan di parsê de hene. Rewşa rastî li gorî pisporan ji vê amarên ragihandî bilindtir e. Wekî em yanî gorî ku em dibêjin bi me re wekî komele derbas dibe em karin nisba 80 ji sedî em bidin ku em bêjin îro ro zarok rastî tundiyê, rastî êrîşa, rastî qetlîaman tê. Bi rastî zarok in 80 ji sedî em vê nisbê didênê. Pisporên li Qamişlo dibêjin ku tundiya dijî zarokan rasterast bandorê li ser rewşa hiş û mezinbûna laşên wan dike ango paşeroja wan di metirsiyeke mezin de ye. Ev tundî mumkin bibe ino nexweşî wek îtîrab ma ba'd sedmê, wek îktîab, gelek zarok wilo hene yanî tundî xwarine taybet ji bav yanî hatin cem me ye û ala mistewa mêjî jî xwendina wan paş ketî, terkîza wan, îdraka wan kêm bîye, tehsîl û dîrasî bitalî ino kêm bîye, feşilîne. Komîteke taybet ji Desteya Jinê û Hêzên Ewlekariya Hundirîn wê rewşa Rehef û 700 zarokên din di nava malbatên wan de bişopîne. Ev komît bi rêga zagon, ceza û perwerdê dixwaze rê ber tundiya ser zarokan bigire. Rehef yek ji bi sed hezarên zarokên Sûrî li rastî tundiyê ve tên. Rehef piştî qedandina dermankirina wê ya fîzîkî û dirûnî dê vegere dibistanê dewsa parsê û rewşa wê di nava malbata wê de wê were şopandin. Zana Umer, Dengê Amerîka, Qamişlo.